Koyê giştî yê zeviyê hatiye paqijkirin li dirêjahiya sala 22 de 221,947 mître ducarî ne. Têkraya zeviyê hatine mesihkirin, hatine rêpîvkirin 777 zevî me yê tên. 404 teqrîben yê wan hêşta me paqij nekirîne. 303 yekê paqij bûn. Jimara rîdanê mîna sala 2022 de cihê daxêye çar rîdan me hebûn. Di wan her çar rîdana de êk giyanê xwe ji dest da û çarê dî bûne berkeftiyê mîna birîndar bûn. Lewma li vêrê ez dê peyamekê ragihînim, dê bêjim her careka take kesê me yan xêzanekê an her çiyavane grûpê çiyavana çûne berev sirûştê Kurdistanê ve çûn. Bilanekê her careka mîneyek dît yan jî cismekê xerîb dîtin, bilanekê nêzîk nebîtin, destkariyê tê da neketin, bila resen telefonê biketin bo hêla 182. Teb'an sala 2023 da em herê berdewam bîn ser kar û çalakiyê xwe, her tîmê me di nav zeviyê mîn rêj da yê karê xwe berdewam dikin. Me tîmeka heye di karî da li nahiya Dêrelûkê û me tîmeka heye di nahiya Çemankê de û me tîmeka diya heye nûke ya li Zawîte şûl diketin. Vê gavê ev na zeviya mîn rêj ya tê de şûl dikin, baniya çelkê îhtîmal e hîn pê dizanin kî ev xir parçe zevî ne û ser xelkê hatine dabeşkirin bes şûl tê de nekiriye çimkî zeviyeka mîn rêj e. Fe vê gavê tîmê me yê li wêrê şûl diketin.